دەمخۆش بن هەڤالێن هێژە divê vîدyoyê de ez ê bi awayekî kurt basa jiyan û felsefeya Jean Leroy de Lambertê filozofê Fransî bikim ku ew bûxwe di felsefeya Fransî de xwedan bandûrekî gelek mezin e û gelekî tê nasîn. Jean Leroy de Lambert matematîkzan û filozofekî Fransî ye û di sed sala hejdehan de jiyaye. Li gel Denis Diderot edîtoriya Ansiklopediya Ronahîdariya Fransî a navdar kiriye. Di warê matematîkê de kedawî mezin e û gelek xebatên xwemalî pêk aniye. Di warê zanîniya mirovî de pêhesiyayîtiyekî mutlak parastiye. Li gor dîtina wî meriv dema tê dinyayê li gel xwe zanîniyan nayîne û hemû zanîn û zanîniyên me ji pêhesiyên me tên. Watê çavkaniya hemû zanînên me pêhesîn e. Lêbelê bi metodolojiya xwe a pozîtîv navdar bûye û gotiye ku teoriyên metafîzîkî û spekülasyonên pûç îvala nikarin bibin çavkaniyên zanînên me. Her wiha dîsa wiha parastiye ku derbarê objektan de em nikarin bi bersiva pirsa çima bizanibin. Heta baweriya xwe bi cîhana derjî neaniye û jê ketiye şiqê. Girîngiyê gelekî daye ehlaqê û xwestiye ku ehlaqê ji metafîzik û teolojiyê cuda bike.